باش خوندەکارنۆ ئیرۆ ئەمێ وانەیە دویەم ji beşa دویەم ji pirtûka zimanê Kurdî ya refê pênc bistînin waneya me bi navê Tilhelef e. Tilhelef ew jî çandeke Kurdî bû, çandeke li ser çandiniyê ya ku vedigere dîroka kevnar ya Kurdan lê serêkaniyê bajarekî Kurdî yê kevnar e. Bûyerek di navbera du hevalan çêdibe, du xwendekarin lê zanîngeha Rojavayê ya li bajarê Qamişlo dixwendin bi hev re û yek ji wan ji serêkaniyê bû. Ew keça ku ji serêkaniyê neh bû di zanîngehê de gelek kes nas nedikirin û bi tena serê xwe rûdinişt ji ber ku koçber bûbû ji bajarê xwe dûr ketibû hinekî aciz dima û bi tenê dima lê hevaleke wê xwendekarek din pê re bû xwest ku xwenêzî wê bike û nas bike çima ev xwendekar çima ev keç aciz e û bi tena serê xwe ye. Diyar bû ku li gorî ku xwendekara ji serêkaniyê li rewşa xwe diyar kir ku ji bajarê serêkaniyê ye û hinekî li ser bajarê xwe ji hevala xwe re axivî ku derket bajarê wê xwedî çandeke gelekî kevnar e û pêşiyên Kurda lê jiyan kiribû di demên di salên 6000 heta 4000 berî zayînê ku ji dîrokek gelekî kevin de ev cih û warê Kurdan bû. Mîtanî, hûrî ev pêşiyên Kurda li wê derê jiyan kiribûn û hin şûnwarên wan di serêkaniyê de waşokanî weka ku tê naskirin tê de hatibûn diyarkirin şûnwar û tiştin diyar dikirin ku Kurd li vir jiyan kirine. Em ê baş van agahiyan nas bikin bi xwendina waneyê. Em ê bi hev re vekin ser rûpela çaran, ser rûpela çil û yekê biborînin, rûpela çil û yekê û em ê bixwînin, em bi hev re bixwînin xwendekarno. Lê zanîngeha Rojavayê ya li bajarê Qamişloyê xwendekarek li ser maseyê rûniştibû, pir bonijî bû. Lewra bala barînê kişand, barînê merex kir ku çima rewşa vê keça ku nû hatiye zanîngehê wiha ye û her dem bi tenê rûdinê. Barîn di cih de ber bi keça bonijî veçû, silav li wê kir û li gel rûnişt. Dem baş, ez barîn ji Qamişloyê me beşa dîrokê dixwînim. Keça bonijî got, ez jî evesta ji bajarê serêkaniyê me beşa dîrokê dixwînim. Ez û malbata xwe nû hatine Qamişloyê. Barîn, ez bi nasîna te pir kêfxweş bûm lê her dem tu bi tenê rûdinî gelo ev tenêtî ji bo çi ye? Evestayê got, ez ji bajarekî kevnar û dîrokî me lê niha ez jê dûr im. Ez ji ber ku dagirkeran bajarê min dagir kiriye, çawa dê kêfxweş bibim? Barîn pirsî gelo kevnarbûna wê ji kengî de ye? Tu dikarî hinekî ji min re da beşa bajarê xwe bikî? Evestayê bi serbilindî got, bajarê serêkaniyê ji kevin de bi navê xweşkanî dihat nasîn. Di dema hûrî û mîtaniyan de ku pêşiyên me Kurdanin navê wê bû waşokanî. Çanda Tilhelefê di navbera salên 6000 heta 4000 sal berî zayînê de lê pêşketiye. Cara yekem çandinî bi rengekî birêk û pêk lê pêşketiye. Lewra muhra xwe li dîroka mirovahiyê xistiye û weke destpêkirina çanda cotkarî û çandiniyê ye. Her wiha bandoreke pir mezin li çandên derdora xwe jî kiriye. Vedîtinên çanda Tilhelefê pir in. Mîna bi vir, haletên cot,
راچاندن، هێراندن و هەروەکیدن هەروەها دیزک و خلک بکار ئانینە خلکên tilhelefê ji aliyê şêwe, cûr û awayê bi raştina wan gihiştibûn asteke pêşketî û bi reng û wêneyên xwe balkêş bûn. Rengên weke pirtiqalî, qurmizî, sor, qehweyî û zer bikar dianîn. هەروەها دیزکên xwe bi şêweyên gewmetrîkî û bi wêneyên mirov, lawir û şînatiyan dixemilandin. Barîn bi van agahiyan pir kêfxweş bû û ji avestayê re got: ev rastiyên dîrokî ne û tu carî nayên veşartin. Avestayê got: ji berê de hemû berhemên bajarê min li mûzexaneyên biyaniyan bicih bûne. Barînê got: giha tu carî di bin keviran de namîne, dê ew roja ku tu li serêkaniyê vegerîbê û ez jî dê bibim mêvana te. Avestayê bi gotina hevala xwe yan û pir şad bû û barînê berdewam dikir ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bajarê te armanca dagirkeran bû lê bi saya zarokên agir û rojê me serêkaniyê vegerand û ji ber kovîna me her heye û rastî dê derkeve, dê rojeke din bê ku em li serêkaniyê vegerin. Avestayê spasiya barînê kir û bi hev re derbasî semînera xwe bûn. Ji barînê re hem hêvî û hem hevaleke nû çêbû. Ev bûyer xwendekarin o ev bûyer di navbera du xwendekaran çêbû ku li zanîngeha Rojavayê ya Qamişlo dixwendin û diyar bû ku yek ji serêkaniyê bû û hinekî dîroka bajarê Waxokanê diyar kir ku çanda kevnar ya çandiniyê, çanda milletê Kurd ya çandiniyê tê de hate çanda tilhelef hate vedîtin di serêkaniyê de ku vedigere sala ji 6000 heta 4000 sal berî zayînê û hin alav û amûrên ku di çandiniyê de tên bikar anîn li serêkaniyê hatin vedîtin û herwiha anî ziman ku hûrî û mîtanî yên ku ev pêşiyê Kurdan in di wê demê de di demên kevnar de li serêkaniyê jiyan kiribûn. Ev tişt diyar dike ku serêkaniyê bajarê Kurdan e. Piştî ku me xwendina xwe bi dawî kir, em ê ramaneke bingehîn ji vê waneyê re nas bikin, em ê binivîsînin. Piştî me naveroka wê nas kir, em ê ramanekê jê re binivîsînin ku waneya me li ser çanda tilhelef diaxive diyarkirina çanda tilhelefê ya kevnar. Diyarkirina çanda tilhelefê ya kevnar. Kevnarbûna wê jî kevnarbûna milletê Kurd diyar dike. Em ê herin wateyê peyvan hin peyv hene em ê wan binivîsînin yek bi yek û wan wateyê wan jî binivîsînin. Peyva destpêkê ponijîn ev peyv tê wateya hizirîn. Yani dema yek li halê xwe tenê ponijîbe yani dihizire. Hizirîn yani tefkîra wê diçe cihekî din. Ponijîn yani hizirîn. Ev xwendekara ponijî yani dihizirî bi welatê xwe. Peyva di dua cem e peyva dîzik yani şerbik yani êko amûra ku pê av vedixwarin. Peyva xilik yani kevirên biçûk. Xilik yani kevirên biçûk.
بيفا جيومتريك يعني هندسي اندزياري. بيفا موزخانة يعني كفنار خانة. موزخانة يعني كفنار خانة. موزخانة يعني كفنار خانة. جهة تشتين ديروكي ليتين دانين. ام هرن بهفرة گفتگو یوانه جی چاره سر بکن. گفتگویا وانه لسر روبلا چل اوسیسیان وکن. روپلا چل اوسیسیان پرسایه که دبیجه چما اوستا هر دم بتناخوا رونشتبو. چما اوستا هر دم بتناخوا رونشتبو امی بیجن شبرکو جی باجاری خوا دور کتبو. شبرکو جی باجاری خوا دور کتبو. برسات دوان دبيجة چاندات الحلفة لكده لكي و دكيجان صاليدة هاتية وديتن. چاندات الحلفة لسريكانية ده سالة 6000 حتى 4000 بریزانینی هاتیه ودیتن. اف هر دو پرس مجور چاره سر کرن خونده کارنو سی پرسمانه اف جی جواره کاری مالی هونه دوانه یا خود بخبتن و ناس بکن بی برسوابان پرسا چیه. هفره امی هرن روپلا چل و چار در روپلا چل و چاره ده پرسایه که هن بیف هنه امی وان ده هفوگا ده بکار بینن. بیوا شونوار دست بیکی بیوا شونوار پرسا یکم جروپلا چل و چار بیوا شونوار. بیوا شونوار شونوار امی بیجن شونوارن کردا. شونوارن کردان لسريكاني پرن. ما قو وديتنين چاندات الحلف پرن يعني شونواري كردان جي لي پرن. برسا ددوا خوندكارنو جروپلا چلو چاراجي جوره كاري ماليه هوني هول بدن كو آگاهين و جخورا جي دايك و بابي خوا خوشك و براين خوا كسي هون نازدكن بستينن و دي وانا يا خدا هون جي هنكي بخبتن أسر كفتني جوارا دخوازم و وانا يا مبداوي بو و سپاس جبو تماشا کرنه حتا وانا يقدن هون بمينن بخير و خوشيه ده.